Xwedê Teala Ezze ve Cel sîh deriyê tengasiyê li mero digirê û sîh deriyê firehbûnê li mero vedikê di vê meha di van her deh rojê beriya eydê de. Sehabî وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما دبي پیغمبر قلت عليه الصلاة والسلام ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام، يعني أيام ذي الحجة. قالوا ولا جهاد في سبيل الله؟ قال ولا جهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع لذلك. رسول اکرم got، Weke ku di van her deh roja de li cem Xwedê Teala emel Xwedê Teala qebûl dike ti cihî qebûl nake. Wilo bi qîmet e. Sehabî got ya Resûlê Xwedê cîhad riya Xwedê Teala jî de. Pêxember got cîhad riya Xwedê Teala jî de. Weke taata di van roja de qebûl nabe îlle pêxember ev got. Bi wextê yek herê cîhadê. Ew malê xwe herin û venegerin, ew mustesna. Lê wekî di weke ku kê Xwedê Teala dibêjê, Ma min eyyamil amel salih fiha ehebbe ilallahi teala min hadihil eyyam. Weke ku Xwedê Teala kêfa wî tê ji van her deh roja li gor mêja ku em tê dikin û taeta ku em tê dikin, îbadeta ku em tê dikin, li cem Xwedê Teala wilo bi qedre, wilo bi qîmete nayê gotin. Di van her deh roja di gelî cemaetê. Heta ji we bê xwe ji xêra qurbanê mehrûm nekin. Ku hezar kurê te hebê gotimir nayê ser tirba te belkî bê cihê çavê miro heta ku bidin. Kî ku ji xwe hez bikê Wê qurbanê bidê. Çi got çima tê bê ji xwe hez bikê ê wextê got rabê ji qebrê wê qurbana wî bê ser bisekinê ber ser tirba wî wê lê siwarê û herê huzûra Xwedê Teala ê wextê mero siwar bê çêtir ji piyade bi her ededê mûyê li ser pişta wê heywanê. Xwedê Teala gunhê mero efû dikê, xêrê mero dinivîsînê, meqamê mero bilind dikê. Li cem îlk îmtîhana bavê me Adem. Îlk îmtîhana ewil li ser wê erdê ku çêbû, ne bi nimêjê bû, ne bi rojiyê bû, ne bi hecê bû, ne bi zekatê bû. Îmtîhana birayê me zarokê bavê me Adem Habîl û Qabîl, îmtîhana wan bi dana qurbanê bû. Quran dibêje, Xwedê Teala birayê me zarwê bavê me Adem aleyhisselam Habîl û Qabîl îmtîhan kir bi dana qurbanê. Xwedê Teala qurbana Habîl qebûl kir ya Qabîl qebûl nekir. Çima? Habî feqîr bû, normal. Pezê wî hebû, mêşinê wî hebû. Qabîl zengî bû, dewar hebûn, debe hebûn. Wî jî got ez ê devha qenc kîjan bê ez ê bidim li Xwedê Teala ji min qebûl bike. Birayê min feqîr e. Xwedê Teala li qelb dinerê, li qelb. Habîlê birayê me beran. Keta nava pezê xwe, beranekî wilo xweşik ser sor, çav xezal, spî anî got ya Rebbî tu ji min qebûl bike enceq tu ji ehlê teqwayê qebûl dikî. Agirek ji ezmana daket û bi beranê Habîl aleyhisselam vegera bire jor. Heta zemanê Resûlê Ekrem jî aleyhisselam wextê qurban de digurandin adeta wan wilo bû. Pêxemberê beriya Resûlê Ekrem, Xwedê Teala agirek ji ezman wextê qebûl bikira agir ji ezmên dihat ew qurban dibir. Îşaretek Xwedê qebûl kir. Ama ya Resûlê Ekrem ne wilo ye dimînê li qiyametê. Yanî her çi qed di mezheba de îxtilaf nîbê, di mezhebê Şafiî de ferd û sunnetî kîfaye ye. Sunnet û kîfaye çi ye? Yanî wextê ji malê yek bidê temamê malê dikevê ber. Ama di mezhebê Henefî de wacib e, yanî ferz e. Di van roja de îmtîhana zarokê bavê me Adem aleyhîsselam bi qurbanê bû. Îlk îmtîhan Qabîl winda kir û Habîl îmtîhan qezence kir. Roja heşta jêr tê gotin roja terwiyê, yewm terwiye. Yanî beriya eydê bi du roj e. Terwiye û Erefe. Dibêje men samehu u'tiye minel ecri ma lem ya'lemhu ilallahi teala. Ew kesê ku roja berî weqfê rojî bigirî Xwedê Teala mukafatekî didiyê. Ji Rebbil Alemîn pê ve kes nikare wesfê wê danê bike. Yanî pêxember dahî Xwedê Teala gotiye û aîdê min ez ê bidim. Mukafatê roja Terwiyê beriya Erefê. Û roja Erefê hedîsa pêxember di heqê wê de heye aleyhisselatu wesselam. Hedîsa Pêxember Îmamê Muslim rîwayet dike. Hedîsa mubarek dibêje Hezretî Muhammed aleyhisselatu wesselam, Siyamu yewmi Erefete uhtesibu ehtesibu alallahi en yukeffire senete letî qebleh ve senete letî ba'deh. Welhedîs exrecehul Muslim fî sahîhî. Roja Erefê beriya Eydê Birokî ku mero rojî bigirê, Pêxember dibêjê aleyhisselatu wesselam, Gunhê salekî ku me kir û sala ku bê Xwedê Teala efû dike. Însanekî ku Xwedê Teala jê hez bike û hîdayetê bidiyê û emelê salih pê re bike, li cem Xwedê Teala zehf qîmetlî ye. Roj bi du salan û roja berî wê jî dibêje, Men sameh u'tiye minel ecr ma lem ya'lemhu ilallahi teala. Ji xeynî Rebbil Alemîn azze we cel kes nikarê bê Xwedê Teala wê çiqa mukafat Bidê roja terwiyê, roja berî weqtê. Îca we huwe ellezî Xwedê Teala roja Erefê Qur'ana Kerîm xitim kir, yanî wehy xelas, sonlandırılmış, bû. El-yewme el-yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî. Xelas dîn kemale erdî, wehy nematî. Îca tiştê ku em ji we re bêjin ku hûn karin bikin. Rojiya Erefê ji xwe re bigirin. Tesbîha bidin, Subhanallah, Elhamdulillah. Dûra kelîma tewhîdê, La îlahe îllallah, mutleqa di mezhebê Henefî de nîsaba qurbanê heye. Yanî nîsaba qurbanê ew ê ku malê wî hebe, malê wî hebe, deynê wî tune bin, Îhtiyacê wî nê eslî go temam bin û perê di destê wî de 80 gram zêr bikê, di mezhebê Henefî de wacib e go qurbanê bidê. Ama di mezhebê Şafî tiştî wilo nîne. Wextê go we qurban da jî çi go îna go bê înşallah eyd e. Hem eyda mêja Remezanê û hem eyda hem ro mêja înê. Îca ji bo ku hê zeman heye ji xwe re qurbanê bikirin. Di mezhebê Şafiî de peza mêşin ku salik kiribê. Qeza reş û ketibê sala di duwa. Heçî ke dewar di sal kiribê ketibê sala siya û debhe jî ketibê sala pênca ji bo qurbanê xêra wê mezin e. Xwedê Teala Azze we Cel sîh deriyê tengasiyê li mero digirê û sîh deriyê firehbûnê li mero vedikê di vê meha di van her deh rojê beriya eydê de. Sehabî وروي عن ابن عباس رضي الله عنهما دبي پێغمبەر گوت عليه الصلاة والسلام ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام يعني أيام ذي الحجة. قالوا ولا جهاد في سبيل الله؟ قال ولا جهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك. رسول أكرم قال وەکە گوت ڤان هەر دە ڕۆژا دل جەم خودێ تەعالا عەمەل خودێ تەعالا قەبوول دکێ ت جی قەبوول ناکی بلو بقیمەتە. سەحابی گو یا رسولێ خودێ جیهاد ریا خودێ تەعالا ژی دە. پێخمبەر گو جیهاد ریا خودێ تەعالا ژی دە. وەکە تاعەتات ڤان ڕۆژا د قەبوول نابێ ئیلا پێخمبەر ئەڤ گوت. گو وەختێ یەک هەرێ جیهادێ. ئەو مالێ خو هەرن و ڤەنەگەرن، ئەو موستەسنا. لێ وەکی دێ وەکا گو کێ خودێ تەعالا دبێژێ، ما من ایام العمل الصالح فیها احب الی اللە تعالی من هذه الایام. وەکا گو خودێ تەعالا کێفا وی تێ ژ ڤان هەر دە رۆژار گو نمێژا گۆم تێ دکن و تاعەتا گۆم تێ دکن، عیبادەتا گۆم تێ دکن. ل جەم خودێ تەعالا ولۆ بقەدرە ولۆ بقیمەتە نایێ گۆتن. دبان هەر دە رۆژات گەلی جەماعەتی هەتاش وەبێ خوەش خێرا قوربانی مەحروم نەکن گو هەزار کوڕێ تە هەبێ گۆتمر نایێ سەر ترباتە بەلکی بێژی هێ چاڤێ مرۆ هەتا گو بدن کی گۆش خۆ حەز بکێ وێ قوربانێ بدێ. چ گۆ چما تێ بێش خوا حەز بکێ ئێ وەختێ گۆ ڕابێش قەبرێ وێ قوربانایی بێ سەر بسەکنێ بەر سەر ترباوی وێ لێ سوارێ و هەرێ حزوورا خودێ تەعالای وەختێ مەرۆ سوار بێ چێترش پیادە بە هەر عەدەدێ مویێ سەر پشتا وێ حەیوانێ خودێ تەعالا گونهێ مەرۆ عەفوو دکێ.